ji şevê din ve ji derîkê û tirbespiyê bigire heta bi gundên Şehba, Êrîş, bombarduman û topbaran ranewestiyaye. Dewleta Tirk a Hof û Barbar vê zivistanê berê balafir û topên xwe daye binesazî, çavkanî, mal û milkên xelkê herêmê. Piştî êrişa dijî tirbespiyê û derîkê vê carê berê topên xwe da Şehba. Artêşa Tirkiya dagirker gundên Herbilê û Xirbet ji ala yên Şehbayê topbaran kirin. Topbaranê ziyanên maddî bi xwe re anî. Piştî wê dagirkeran noqteyên hêzên hikûmeta Şamê yên li bendava Şehbayê bombabaran kir. Li vir jî di encama bombabaranê de ziyanên maddî çêbûn. Hem wextî wê êrişê vê carî noqteyên hêzên hikûmeta Şamê ya li Xerbîsan ya li Rojhilatê Kobanê bi balafirên bê mirov bombarduman kir. Doh, direngiya şevê jî binesaziya derîk û tirbespiyê kir armand. Her wiha artêşa dagirkerî navenda bajarê Eyn Îsa û gundewarên wê topbaran kir. Taybet jî xeta kehrebê ya li nêzî gundê Cidê de ya li Rojavayê navçeyê ku kehrebe dide kargeha Lefarga kir armand. Di encamê de kehrebe li ser dehan gundên Eyn Îsayê qutbû. Li gorî komîteyên pispor, kehrebe ji gundê Didadê heta bi navçeya Curun û heta bi snûrê Sûriye Tirkiye qutbûye. Beriya wê jî gundê Şawerxa û Malikê yên navçeya şerê ya kantûna Efrînê ya dagirkerî topbaran kir. Di encama topbaranê de leşkerekî hêzên hikûmeta Şamê birîndar bûn.